54 sal ser şoreşa Eylûla mezin re derbas dibin. Şoreşa netewiya Kurdî. Pêşmergeyên qehreman baweriya miletê Kurd bi rasteqîneya mafê wî vegerand. Û bavê netewa Kurd li pêşiya pêşmergeyan li meydanê rûmetê de bû, serkirdeya Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya li ser şop û rêbaza Barzanî kar û xebatê dike. Rastî di vê roja dîrokî de ez pîrozbahiyê di cenabê Serok Mesûd û di qiyada Partî Demokratî Kurdistan tev û heval û layengerên Partî Demokratî Kurdistan û em dibînin şoreşa Eylûlê meztirîn şoreş bî di nêv miletê Kurd de hat pêk anîn û ev îro wekû Kurdistan ev îro berhemê şoreşa Eylûlê ye û em jî wekû Partî Demokratî Kurdistan Em sosê didin, em li ser wê rêbazê bin, ew rêbaza bavê netewa Kurd damezrandî heta rojek ji emrê me heyî û heta em bikarin bihêlin miletê me bigihên mafê xwe wekû miletê dinyayê tev. Kewadirên Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya xwe dibînin kakila hemû şoreşên Kurdî li hemû beşên Kurdistanê. Kewadrê Partî Demokratî Kurdistan Sûriya em xwe dibînin newatê rêbaza Berzaniyê nemir, ev rêbaza sedê sala şoreş pey şoreşê, tarîxa de îrada me naşkî û em li ser vê rêbazê bin, em ê daîmen pêşiya milet bin heta dewleta Kurdî em bistênin wek Serok Mesûd xwazî îro dewleta Kurdî serê her tiştî ye. Çiqa pîlanê dijmin hebe ev dewleteyê ser bikeve bi rêbaziya Serok Berzanî ew jî kurê rêbaza Berzaniyê nemir e. Xwendevan serê rimêne di hemû şoreş û serhildana de û Yekîtiya Xwendevan û Ciwana li ser wê soza xwe ye. Em wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên li Rojavayê Kurdistanê em soz didin li ser şopa Mela Mistefayê Berzanî meşin. Wek ewî digot xwendevan serê rêmê ne. Em soz didin em ser vê rêbazê bin ku em herdem serê rimê bin di hemî şoreşan de. Durişma Şoreşa Eylûla Mezin her demî aştî bû, bawerî bi mafê miletê Kurd bû. Yazdehê Adara sala 1970 ya berhemê xwîna şehîda bû, her wiha hemû destkeftê niha yê Başûrê Kurdistanê berdewamiya yazdehê Eylûlê û Gulana nûvejen bû. Ji Dêrikê, Ehmed Sofî, Ark.